Karno ana îro mê dîsa vegerin di daraştinê de tewrî. Di daraştinê de tewrî çilo din ana mê werin meselen hev di fonksîyon, sê fonksîyon, merhatê, komkirin bin, derxistin bin, parvekirin bin, logaritmî, hêzî, sêgoşeyî, wê ka çawa her yek daraştinê ve derdikevin. Dem hev ê me gotî hek UV du fonksîyon V UV du fonksîyon yanî mîhana werin wa bihesibînin ke ino ev jî her yek bi xwe fonksîyonek in. Taybet fx yeksanî U zêdekî V. U fonksîyonek e V fonksîyonek e. Fetê çira daraştina wê derxê em tê Daraştina yû li hal zêdekî daraştina vî bi tena serê wê. Her yek bi tena serê wê tê daraştina wê derxê. Teyb, yû hevdanî vî. Yû hevdanî vî. Tê daraştina yû li yû hevdanî vî. Ev fonksiyoneke ez ê navê bikim yek. Ev a li duayê ez ê navê bikim du. Bala xwe bidin navsan bês çi dibêjim. Daraştina a yekem hevdanî a duyem bine. A yekem ez daraştina wê çê dikim, ez a duyem daraştina wê çê nakim. Kêmek, zêdek, afwan, zêdek daraştina duyem vî dabe hevdanî daraştina yekem. Daraştina yekem hevdaniya duyem, zêdek. Daraştina duyem hevdanî a yekem bê daraştin. Tamam, bine. Carê ez daraştina yekê didim. Dema daraştina yekê didim, ez a di duwa wek wê de didim. Dema daraştina a di duwa didim, ez a yekê wek wê dihêlim. Tamam xwendekar. Ana fx yeksanî a u. Yani hek berî hejmarê berî fonksiyona de hejmarek hat. Berî fonksiyona de hejmarek hat, ez îşê xwe ji wê hejmarê nakim ke inu tin. Ez hevdarî daraştina u tenê dikim. Bine vê daraştina min u çawa dibe? Berî niha jî me mînak li ser dayî. Yû belavî wî bi awayê kert bê, ev par e, ev par a. Daraştina wê dibê çi? Kerta xwe ez çê dikim, daraştina parê, daraştina parê hevdanî para, kêmek vê carê. Daraştina paran hevdanî parê, belavî dama paran, belavî vî dam, dama paran. Fx hek yeksanî vî bi hêz in bê, vî fonksîyon û hêza wê in. Fe wê demê daraştina wê çi ye? Daraştina wê ez ên dadixim, ez ên dadixim û ji hevdanî vî ên kêmek yek weke ên û daraştina berê te çêdikir. Temam wexta te digot X bi hêz ên. Lê ana cez hevdanî. Ka bine bê ev fonksiyona han çi jî hatiye tu daraştina wê jî derdixî. Bine ew fonksiyona han çi hatiye tu daraştina wê jî derdixî. Teyb fonksiyon hevkokî hat. Tê çira daraştina vê dikin? Daraştina hundirê kokdamê, daraştina bin kokdamê. Ev ne bin kokdamê lî, em daraştina vê derxist bê kokdamê çêkin. Belavê du qatê kokdamê, belavê du qatê kokdamê. Sayna yû. Daraştina sayna yû çi ye? Ji xwe ev yû hek goşa me mane ev dibe goşeya sayn, hek fonksîyonek hat. Wê demê tu daraştina vê yû derdixê hevdanî. Daraştina sayn berî niha me biriye çi ye? Kosayna nefsa goşeyê. Kosayna nefsa goşeya te. Di vê fêkseksanî ku sayna yû daraştina wê çî dîsa daraştina hundirê goşeyê hevdarî kosayn daraştina wê çi bû berî niha me bir kêmek sayna yû bine kêmek ve çê navê tu vê dibînî wer berî wê dê kêmek sayna goşeya te. Ana ez werim hek fx yeksanî tancana yû bê. Tancana yû dibê daraştina hundirê goşeyê, daraştina hundirê goşeyê belavî kosayna goşeya te da. Dariştina hundirê goşeyê belavî kosayna goşeya te da. Kotancan, kotancana yû fe ew dariştina wê çi ye? Dariştina a goşeyê lê kotancan dibê nîgetîf dariştina hundirê goşeyê belavî sayna goşeya te da. Sayna goşeya te da. Amorê fx yeksanî i û i bi hêz u. Ji xwe xwe dikan û berî niha me bir me got i bi hêz x, i bi hêz x me got daraştina wê nefsa wê didê ne? Fe ev jî wê ne daraştina wê nefsa wê bidê. Lê betîbar ev hêza te dibe fonksîyon, fe tê daraştina fonksîyona xwe de xê a hêza xwe, temam, hevdanî î bi hêz yu. Yu kam nebe çi fonksîyon ji tav tê. Hege fx yeksan bi logerîtma fonksîyonekê bê. Li vê de em her tim logerîtm em dibêjin daraştina hindirê logerîtm belavê hindirê logerîtm. Yanî ew sembola logerîtm tê rahiştin. Dariştina hundirê logerîtm. Çî hundirê logerîtm? Her tim em ji vê re dibêjin hundirê logerîtm. Dariştina hundirê logerîtm belavî hundirê logerîtm. Bine, sembola logerîtm di dariştinê de tê rahiştin. Têbinî ji bo hayê we jê hebe. Ev di dariştinê de tewrîhek hatin ji we re. Hala wî werin hinek mînakna li ser van daraştinan çareser bikin. Mînaka min yekem dibe fx yeksanî sisê x da. Tê berî niha dersa çûyî di xwe got sisê x da nebe li halê xwe daraştina wî de û me ev jî li halê wî daraştina wî de û me ev jî li halê wî daraştina wî de. Aneca li gorî tewreyê febû yû zêde kêvî. Temam yanî hatinê komkirinî hev yan jî derxistinî hev. Temam ana li vê de mana tu daraştina vê divê a her pêkhateyekê li hal bî. Daraştina vê pêkhateyê çi ye? Ne sisê te wek wê dihişt, te di do da dixist dibû sisê hevdanî di do êks bêz di do kêmekî yek. Kêmek, daraştina siseyê kisne bes qatê wê bû. Kêmek, daraştina hejmar cem tena sifir bû. Fe êf da bir êkis dibê. Sisê hevdanî di do şeş êkis. Di do kêmek yek, nefsa xwe yek ne hewceyê zê ne. Kêmek, sisê û ev sifir nema hewceyê ti de ye. Tê. Ana bêrên a duyem êf êkis yeksanî êkis kop dama êkis bi hêz heft. Eve ya bûyê wek şiklê yû hevdanî vî. Vî awayê hanatî yû hevdanî vî. Bala xwe tê bidin qeba êkis û kevanê di çi heye hevdan. Mana ku zê bêrin êf da bir êkis yeksan. Dareştina yekem hevdanî ya duyem. Ev navê yekem ji xwe navê wê bikim duyem. Daraştina yekem hevdan ya duyem zêdek. Zêdek. Daraştina duyem hevdanî a yekem. Tamam. Ana me werin. Daraştina X çi ye? Ne yekem. Qatê wê ye. Hevdanî a duyem wek xwe dibînî. Zêde. Daraştina vê çî? Ev ya nebû wek şiklê kokê. Daraştina hundirê kok davê, belavî du qatê kok davê. Teyê madam kok dam hatiye, daraştina hundirê kok davê. Êkis bihêz heft ne, ev di hundirê kok dama bidê. Daraştina vê çi ye? Ne di hefta da dixê û di yekê ji vê heftê kêm dikê. Yanî heft kêmek yek. Heft kêmek yek nebû şeş. Mana tu bû heft X bihêz şeş. Belavê du qatê kokdamê di do kokdama X bihêz heft hevdanî X. Mana tu F X bû yeksanî kokda yek hevdanî vê kokdama X bihêz heft. Zêdek. Ev hevdanî bê. Parana vê yek par hevdanî par, paran hevdanî paran. Xwendekar bû. Bera di bala we de bê. Em ê werin vê de qaîdê de. X bi hêz A hevdanî, X bi hêz B dibê heman X hevdanî X binke wek xwe dibînî û hêza komî hev dikim. A zêdekî B. Ev jî dibê heft. X bi hêz 6 zêdekî 1 belavî hêza vê yeka a vê 6 e 6 zêdekî 1 di do kokdama X bi hêz 7. Ana ji bo ez wisa bitêrim ez têm paranê xwe dikim weke di do hevdanî kokdama X bi hêz 7 ev hevdanî yekê mena ku F da bi X yeksan di do kokdama X 7 hevdanî di do hevdanî kokdama X bi hêz 7 dibe di do X bi hêz 7 belavî di do kokdama X bi hêz 7 zêdek 7 X bi hêz 6 zêdekî 1 bû 7 belavî di do kokdama X bi hêz 7 fedibe yeksanî di do X bi hêz 7 û 7 bi X hêz 7 معناته وانا ez dikarim wan bi hev re kom bikim ji ber ku X nenasê wan nefsa hêzê di do komî heft dibe ne X bi hêz heft belavî di do kokdama X bi hêz heft û heman par معناته ev encama vê daraştina minî han derket. طيب أنا زوار ev daraştina han wek kertî ev fonksiyoneke û ev fonksiyoneke. Femez got daraştina kertî çi ye? Daraştina par hevdanî paran kêmek daraştina paran hevdanî parê belavî dama paran belavî dama paran ez ê ana werim daraştina wa her yek li hal derxim. طيب dema ez bim X da daraştina wê çi ye? Di do X hevdanî X bi hêz 5 kêmek X bi hêz 5 daraştina wê çi ne bi 5 X bi hêz 4 hevdanî X da X têbînî dijî X X bi hêz A û giş bi hêz B dibe X bi hêz A hevdanî B dibe X bi hêz A hevdanî B ev jî ne ji vî şiklê hane ez ê ana vê û vê hevdanî hev bikim manato X 5 hevdanî di du fe encam derdikeve çi? Di do X bi hê di do X hevdanî X bi hêz 5 di do hevdanî qatê vê di do û X bi hêz 5 hevdanî X bi hêz 1 dibe X bi hêz 6 kêmek 5 X bi hêz 4 hevdanî X bi hêz di do heman binke û hêzê wazê komî hev bikim 4 komî di do sisî belavî X bi hêz 5 hevdanî di do 10 معناته bû yeksanî di do kêmek 5 bû negatif sisê X bi hêz 6 belavî X bi hêz 10 Tamam xwendekar ana wilo me em mînak jî da bikin. Ana me werim vê mînaka hanê yek belavî kokdama yek belavî kokdama X dam zêdekî yekê ev jî awayekî kertî. Tamam ez ê werim daraştina parê hevdanî paran kêmekî daraştina paran hevdanî parê belavî dama paran. Fe f x wê bibe daraştina wê. Daraştina parê çi ye? Sıfır. Ne wilo? Hevdanî paran. Kêmek daraştina paran parana bi xwe hatî kokdama vê ez ê daraştina wê derxim. Tamam hevdanî parî belavî daraştina parê hevdanî paran kêmekî daraştina paran hevdanî parê belavî dama paran. طيب wê bibe çi? Daraştina yekê çi ye? Sıfır. Hevdanî kokdama X dam zêdekî yek. Ev çû. Kêmek daraştina vê çi? Kokî hatiye ve daraştina hundirê kokdamê belavî du qatê kokdamê. Daraştina hundirê kokdamê çi ye? Di do X belavî du qatê kokdamê. Hevdanî yek belavî طيب الفيدا دام بكوك دام برچوما چه ما اكس دام زيدكي يك انا صفر هفداني بي النتيجة دبي صفر ما اف هفداني في دبي ددو. Bû di do êkis belavî di do kokdama êkisdam zêdekî yek belavî êkisdam zêdekî yek. Ev daraştina vê û tu bixwazî tu hîna jî berdewam bikî paranê vê yekê dûr nîgetîfa xwe min ji bîra nekin dûr hevdanî dûr û nêzîk hevdanî nêzîk bû yeksan. Yek hevdanî nîgetîf di do êks bû nîgetîf di do êks. Ev hevdanî vê bû di do êks da kêmek zêdekî yek hevdanî kokdama Êkis dam zêdekî yek. Min e. Di do hevdan êkis dam zêdekî yek û hevdanî wê kokdama min. Ev di do bi di diwar çû ma encam nîgetîf êkis êkis dam zêdekî yek kokdama êkis dam zêdekî yek. Ev wilo daraştina vê fonksiyonê jî me derxist. Em ê niha hinek mînakê din jî bibin. Temam xwendekarina me got em ê hinek mînakê din jî çareser bikin. Teyb. Dîsa daraştinên fonksiyonên li jêr bibînin. Fx yeksanî sayîna x dam zêdekî sê x. Nefsa kîjan awayî xwendekar in? Nefsa vî awayî. Felvê de daraştina vê fonksiyonê me çawa dikir? Daraştina hundirê goşeyê hevdanî daraştina sayn. Teyb, ana zê werin f dabir x. Daraştina hundirê goşeya ma ev giş ne goşeya sayn e, hûn daraştina wê yanî x da zêdekî sê x ez ê daraştina wê de. Hevdanî daraştina sayn çi ye? Kosayna x da zêdekî sê x. Teyvana to encam bû di do x zêdekî sê. Temam daraştina vê ev e. Hevdanî kosayna x da zêdekî sê x ev daraştina vê. Ana wê fx yeksanî kosayna x kap kêmekî yek. Ev e ya nefsa kîjan şiklî ye? Nefsa vê, kosayna yo. Bi daraştina goşeyên zîlhal derxim yanî f dabir x. Daraştina vê çi ye? Em werin mubaşereten berê bêm vê xitwê deynin. Daraştina x kap çi ye? Ne sê x dam e û daraştina nîgetîf yek jî çi ye? Sifr e. Ne hewcê zêde ye. Kosayn. Daraştina kosayn çi ye? Nîgetîf Sayna êkis ka kêmek e. Daraştina vê ev e. Ana f êkis yeksanî tancana di do êkis kêmekî heft. Ev dijveyê kîjan şiklî? Dijveyê vî awayî han. Tancana yû. Fedaraştina yû belavî kosayna nefsa goşeyê. Mena du f dabir êkis yeksanî. Daraştina yû yanî hev. Daraştina di do êkis çi ye? Di do. Û daraştina heft sifr e. Mena ku encam çi ye? Di do. Belavî tancan dibe kosayn li do êkis kêmek heft û dam li ser kosayn. Hûn neneyîn damê li vê de daneyînin ji ber ku cudahî naqaba wan heye. Anazê werin mînaka di gotî kotancana êkis yanî wek vê. Temam wek vî şiklê hat. Mena ku daraştina vê çi ye? F dabir X yeksan e. Daraştina A goşê. Goşa min çi ye? X e. Daraştina wê çi ye? Yek e. Kotanca dibê nîgetîv sayna X û sayn tenê da. Wek vê zagona xwe. Ana zêwir. Ev bû ahêzî, yanî bi vî rêbazê han î bihêz yû. Daraştina wê çi ye? Daraştina yû, daraştina hêza te hevdanî nefsa wê. Daraştina hêza te hevdanî nefsa wê. Teyb, ev giş hêza min e. Yanî zê wek daraştina wê derxim. X bihêz şeş kêmek çar. X ez ê werim daraştina wê derxim. Ez ê hevdanî nefsa wê bikim. X bi şeş kêmek çar X. Teyb, daraştina wê çi ye? Ne şeş X bi hêz pênc e, kêmek çar X daraştina wê çi ye? Kêmek çar. Hevdanî nefsa wê X bi hêz şeş kêmek çar X. Ev daraştina wê. Tê bi zêwin daraştina wê î bi hêz yek kêmekê x belavî x. Daraştina hêzê hevdanî nefsa wê. Daraştina hêzê, Vê de hêza me ca çi hatî xwendekarino, yek kêmek X belavî X. Ez têm daraştina wê derdixim. Vê de kertî hatî cem me bira di bala we de bê. Hevdanî nefsa wê yek kêmek X belavî X. Teyêb he ev kertî, daraştina kertî çi ye? Daraştina parê kêmek yek e. Hevdanî paran. Kêmek, daraştina paran yekem hevdanî parê yek kêmekî X belavî dama paran. Hevdanî nefsa wê yek kêmek X belavî X. Teyb, F dabir X dibe çi? Nîgetîf yek hevdanî X dibe nîgetîf X. Wilo ya na? Nîgetîf yek hevdanî yek dibe nîgetîf yek. Nîgetîf yek hevdanî nîgetîf X dibe pozîtîf X belavî X dam hevdanî î yek kêmekî X belavî X. Ev X'a ha bi vê nîgetîf X re çû ma çi? Ma encam nîgetîf yek belavî X dam ji î yek kêmekî X belavî X. Temam xwendekar li vê de daraştina vê divê hayê we jê hebe inu hêza min çi hatî kertî hatî. Ez ê werim wek ke inu daraştina kertî zê deynim û zê hevdanî î bi hêza wê nefsa wê de. Temam ana werin vê F X yeksan X kam î bi hêz nîgetîv di do X. Evê de şiklê du fonksiyona hatî yanî neqeba vê û vê hevdan. Yanî F dabir X dibê daraştina yekem hevdanî a duyem kême zêdekî daraştina daraştina a duyem Hevdanî a yekem. Tamam, ana me we. Daraştina X kam çi ye? Sê X dan. Hevdanî î bi hêz nîgetîf di do X. Zêde. Daraştina wê çi xwendekar bû? Nîgetîf di do X. Wilo ya na? Ev hêza wê. Ma ne me hêza wê de, daraştina hêza wê derdixist ma wê dadixist binî û me hevdanî nefsa wê dikir. Hevdanî X K. Teyb ana werin lo piçkî ca şiklê wê bizabitîne si sê X dam î bi hêz nîgetîf di do X. Pozîtîf hevdanî nîgetîf nîgetîf di do X K î bi hêz nîgetîf di do X. Li vê dê tu dikarî hîna jî berdewam bikî î bi hêz nîgetîf di do X endamê hevbeş derxî tu berdewam bikî. Temam. Ana me werin F X yeksanî logarîtma di do X kêmekî yek yanî ji wî şiklê hat. Çi? A logarîtma daraştina hindirê logarîtm belavê hindirê logarîtm. Ka were em ê F dabir X jê re bibînin. Hindirê logarîtm çi ye? Ez ê werim daraştina wê derxim. Ne di do X kêmekî ne ez ê daraştina wê dim. Û zê belavê nefsa wê bikim. Teyêb mena tu wê demê F dabir X daraştina hindirê wê çi ye? Di doy. Daraştina di do X di doy. Û a niha sifr e fe di do dimîne. Belavê di do X kêmekî ne. Daraştina vê jî me bi dawî kir, em ê ana werin daraştina a di wê F X yeksanê nîgetîf 5 î bi hêz sayna X. Ev fonksiyona han zê çawa daraştina wê be? Ev ê ya nabê hevdan, nabê wek vê mînaka hanê nû ez ê vê û vê hevdanî hev kim, na. Ev wek a hevdanî yû ye. Yanî wek vê şiklê han a hevdanî yû. A zî jê xwe jê nayînim, ez daraştina yû tenê dibînim. Mena tu F dabir X yeksan. Nîgetîf 5 ez qetî şê xwe jê nayînim. Ez têm daraştina wê. Malê te ew çi tu dibê daraştina hêzê. Hêza te ne sayna X e. Daraştina wê çi ye? Ku sayna X û tevdanî î bi hêz sayna X nefsa wê dike. Mena tu bû nîgetîf 5 hevdanî wê bû nîgetîf 5 ku sayna X î bi hêz sayna X. Ev wilo me daraştina vê fonksiyonê jî derxist. Dersa me wilo me heta niha bi dawî kir, hîna berdewamkirina wê maye. Serkeftin ji we re.